Yasir Abdullah yek ji lîstikvanên bi nav û dengên bilyardoyê li parêzgeha Duhokê. 52 salan bi vê lîstikê mijûl e û herwiha dilîze. Heta niha jî ku temenê wî bûye 67 sal bi vê lîstikê dilîze. Di sala 2003 an de pila duwem li ser asta Iraqê bi dest xistiye. Di sala 2007 an jî bûye rahênerê lîstikvanan ku beşdarî pêşbaziya Sûriye û Îranê bûye. Heta niha jî weke ku me behs kirî vê lîstikê dilîze û demên xweş bi hevalên xwe re bi lîstika bilyardoyê derbas dike. Di vê fîçera Çavê Rûdawê de em ê bibînin çawa ew behsa jiyana xwe dike. Eve ne çeke di destên wî de, dareke bi vî şêweyî parastî. Bi tenê ew bi kar diînît. Destê wî li ser lêkdana parçeyên vî darî sivik bûye. Yasir Abdullayê 67 salî ev e 52 sal e yarîzanê bilyardê li parêzgeha Duhokê. Her demekê vala bît digel hevalên xwe yên kevin yên yarîzanên bilyardê kom dibît. Serê darê xwe yê xweş diket da ku digel êk ji yarîkeran yariyê biket, ewên wî fêr kirîn. Yarîzanên dêrîn jî temaşevanên yariya nifşê nî û kevn in. Destpêka vî yariyê gel min teqrîben sala 95ê, 95, dîmayka 95ê regbeta min ser bû min dest dest bi le'bê kirî heta em dikem berdewamîn bara pitir jî ew tiştî em ê fêr bûn ser destê Seyda Yasir em fêr bûn. Êk le'b bi tenê bû li Duhokê de gelek le'b nîşan me dan ev le'ba halê hazirîn cenabê hat bînin ev eş êk şiwana ye û sinoker e me gelek gelek le'bê dikirîn û gelek gelek seydayê me veyê wasteyê heta em gihandîne vê merhelê. Yasir Abdullah êkem car li sala 1968ê dest bi yariya bilyardê kiriye û li sala 1976ê bû êkem car wek ku yarîzan bi şêweyekê fermî li Mûsil hatiye niyasîn. Berdewamî daye vê yariyê heta sala 2003yê bûye serokê Êketiya Bilyardê li Duhokê û êkem beşdariya qaremaniya ser astê Iraqê rêza duyê bi dest xwe ve înaye. Nîneratiya Lijna Olîmpiya Duhokê hate teşkîlkirin bi serokatiya Seydê Fehîm Ebdullah Hemo. Ca ban virê kir, zanîbû ku karê min bilyard e. Ca ban virê kir, gotê ez hez dikim tu êkek serokatiya êketiya me ya bilyardê bikey. Min jî gotê gelek baş e. Wala me kir, me dest pê kir, qaîd xwe bilyardê me tanzîm kirîn, me îtîhadek teşkîl kir, em ez û çend hevalek bûyn û me dest pê kir. Êkemîn qehremaniya snookerê ya vê snookerê em deynê ev e snooker, ev e le'ba snooker, ev e tapê tu ser mêzê. Me mişorekê li Bexda em yê duyê derketîn ser Iraqê. Yanî Bexdaya êkê bû em yê duyê bûn. Pişt re bûye endamê Êketiya Bilyardê li Herêma Kurdistanê û li sala 2007ê bû mawê çar salan bûye endamê Nawendiya Iraqê. Wekû Serokê Şanda Êketiya Bilyarda Iraqê beşdarî bi yarîzanên xwe li welatê Sûriyê û Îranê de kiriye. Di îlla sorê daniya sorek. Ya tu berxê kî sor bû te ya xweş e. Min diviya min fêrî hindek livînên bilyardê biket. Bi sanahîtirîn xal min du cara encam da her du cara xala min sot. Lê bo wî ev xale ji avvexwarinê bi sanahîtir bû. Heval û yarîzanên kevnar yên Mam Yasirî li parêzgeha Duhokê yên pitirî 50 salan e. Sebra xwe daye êk. Felsefa berdewamiya yariya bilyardê ji layê wan ve bi yariyeka berketî û sanahî û zehmet dibînin. Ji ber ku bizava hizrî û livîna leşî di vê yariyê de kom vedibin. Taban her le'beka riyadeka bedenî ye û ya fikrî ye. Yanî te fikir eqil jî û cisim jî herekatê wê însan hemîna herekata diket û thaniyen hendeseka dirist e. Çawa dê dê îstîqlala ewî dîkey û çawa dê berê xwe nadira hendesî dê çawa îniyê û bey gelek fikre lazim e ewî dê te fikre te ya ewî dibît heta bilyar dê bizanî. Hemî kes bilyar dê nizanin. Bilyar le'beka bi zehmet e û ya bi sanayî ye. Heke te zanî tu bi ser hel bûyî geleka bi sanayî ye. Bes heke te nezanî tu zînahî bîye bilyar dê. Bes le'beka geleka raqî ye. Gelek cûrên yariya bilyardê li cîhanê hene. Belê sê cûr li Herêma Kurdistanê berbelav in, snooker û sê tapî û Emrîkî. Bilyard dihête hejmartin ji yariyên hizrî û herwesa yên leşî. Çunke bi tenê di mawê êk gêm de yarîzan di mawê demjimêrekê de du kîlometran li dûr mêza bilyardê dizivirîtin. Ji bilî ew kesê fêrî yariya bilyardê bû, bi zehmet bi şêt bihêlît. Dihête hejmartin cûrekê alodebûna werzişî. Huner Reşîd, Rûdaw, Dihok.